Ev cejna Remezanê ya pêncemîn e di heyama krîza Sûrî de tê û di rewşekê de ye hemû welat di nav bizotên agir de ye û jê herêmên Kurdî. Cudahiya vê cejnê li hember salên dîtir pirbûna xelkê li bazara ye û bi taybet yên gundewarê Serêkaniyê ku şopa wan ser bajêr vebûye piştî şikestina DAIŞ li herêmê û ev yek bandora xwe ser tevgera bazirganî xurtir kir tevî zehmetiya peydekirina pêdeviyan û bihabûna wan. Nîsba îsal herekeya ji her sal bêtir e. Herekeya îsal gelekî zêde zêde veqetê pir bi yanî veqta wê pir yanî her sal ne wilo bû. Her sal berî eydê bi du roj sê roja bi sibûekê hereke çêdibû ev veqta çêdibû bes îsal ji ewlayê yanî ji hefteyê ewilî na jê pê hereke veqet buhabûn gelek buhabûn gelek. Yani nisbe em bi buhabûnê dikirin û tadel mile jî tê. Nisbe tadel me jî xwedê mihelata tê. Wê bêtir miletê. Sebaret rojên cejnê di rewşa civakî de wê serdana malên şehîda hebe, lê zarok wê li şêranî û lîstikan bigerin. Ev îsal herekak ne îtiyadî, îqbalek ne tebîî li ser eydiyê heye. Bi rexmek ino aborî, wez'ê aborî hebkî istengî heye, îqbal heye, netîca îstiqrarekê, aramiyakê di beledê çêbûyê. Teban milet kêfxweş yanî. Rexmê ino xwînrijandin heye, şuheda heye, teban gor malbatê yanî qehwa tal e û sazî hene merê herin wacibê xwe bike ev yanî sersaxiyê ji wan re bixwazin. Ez her me kîsek rakim her me mala şekira bim. Cejn ew rojên pîroz in ku şahî di dilê ayîndaran de geş dike, lê krîzên welat û xemên koçberan û karîsetên mirovahî ji şewqa van cejnan kêm kiriye. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.